Emi biçine müzeye Mecid Akgül tamaşavanıca binerin eserin embejin çeşit dolap pesat habal berhef kirne tiştin beri eserin beri eşeğin beri Rimidiyata Merdine bu hususi Maleki Fıskiye müze Pencu Hafsaliye emberdur eser bikin. Li navçeya Midya da Merdînê gelek müze hene û yên nû jî tên vekirin. Yek ji wan müzeyan jî bi ket û xebata welatiyê bi navê Mecid Akgül hat vekirin. Akgül hezkiriyê berhemên çanda kevne û ev gelek salin bi destê xwe berhemên berê berhev dike. Piştî demekê jî li taxa Katorî ya navçeyê ji bo herkes berhemên berhevkirî bibîne müzeyek vekir. Bu insana ku paşa hoş bir bikeciş ho peşa hoş peşa roja hoş nabini azanım mecburum yuvulacak. Di müzeyê de ji tar, dasûk û coniyan heya destar û amûrên çandî pê sed cure berhem hene. Xelkê navçeyê jî ji vebûna müzeyê kêfxweş e. Navê min Sümeyra ye. Ez vê müzeyê gereham. Müze zef xweş çêbûye. Müze zef ken xuya dibe, kevn û dêrokî ye. Wextên çûn Awropa me dev ji va tişta geraha bû. Got em vegerahan em bînin ev tiştê kevin hemû Mecid anîna muqabilê me em bînin ew welat û ew ê kevin hêdî tên bîra me. Êdî müzeya Mecid Akgül li benda hatina turîstan e.